Jinên Kurd bi kiras, xeftan, bervanek, şe'r û kofiya li dora serî xwe dixemilînin. Çanda parastina kofiyan bi taybet ku bi salana hatiye parastin, îro bi reng û rêbazên nû têye çêkirin. Hele jî jineke ciwan e ku li ber destê dapîra xwe fîrî çêkirina van kofiyan bûye. Ew niha jî ji bona amadekariyên heştê Adarê û Newrozê van kofiyên renge bi reng çêdike. Îsal di nava xemla Newrozê de çêkirina kofiyan balkêş bûye. Ev yek di mihrîcana îsal ya wêje û hunera jin de jî balkêş bû. Li Rojavayê Kurdistanê jin ji bo heştê Adarê û Newrozê li ser cil û bergên xwe yên kurdî de kofiyan ji bo xwe çêdikin. Yek ji kesên ku kofiyan bi destê xwe çêdike Heles Temo ye. Heles ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew kofiyan bi lîre, zîncîr û kevirên hûr çêdike û dixemilîne. Ana nêzîkî wek dibêjin heştê Adarê yê jî û ji bo cejna Newrozê jî em kofî çêdikin. Em va kofiya jî çêdikin bes ema wekî din jî ez gelek karê din jî kar dikim. Ana wekî xemlandina jinê wekî zincîr, bazin, guhar ev tiştana jî ez kişî çêdikim. Bi taybet bi kevira ez bi kevira di kar dikim. Helesa 18 salî du sal in dest bi hunera karê destan kiriye. Li ber destê dapîra xwe fîrî vî karî bûye. Wê îsal jî dest bi xwendina peymangeha bilind a ragihandinê kiriye. Lewma ew dema zêde ku ji bo karê xwe vediqetand nema wek berê ye. Ew di nava çend saetên rojê de bi vî karî re mijûl dibe. Helez maseyek taybet bi kofiyan di pêşengeha mîhrecana wêje û hunera jin de raxistibû. Wê ji bo heştê Adarê û Newrozê 35 kofiyên rengereng çêkiriye. Ana ji bo zehmetiya Ademê gelekî ez zehmetê vî alî dikişînim. Ji ber ge hûn zanin peymangeha a ragihandinê jî xwendin jêr divê û karê min jî demek gelek nû gelek dem jêr divê û bi hên firehî jêr divê. Bêj çend saeta tu vala dibe ez kar dikim yanî di rastî di roja min giştî bi kar derbas dibe. Ji ber ge em ji bilî xwendinê derketina xwendinê û derketina nû ez tiştê pêdiviyê min ez tînim ji pê de ez kar dikim. Berê ev çanda Kurdayê ser cilê Kurdî dil xwe dikirin bes ema ne nefsa şekil bû. Mesela nok berê şerpe dora serê xwe girê didan. Şerpê wa jî hin bi morî bûn. Bes wek ana dibêjin inu piçekî xweşiktir bûye qumaşê wana inu bû nitiştin inu bi taybet ji wê nare û me di hejmarek mezin bi xwe re bir mehrecanê û ev tişta ya jî gelekî balkêş bû inu di tawlakê kamil bi va kofiya di veke. Çanda kofiyan hîna di nava dayikên Kurd de parastiye. Jinan bi gelek rêbazan ev kofî çêkirine û li dora serê xwe gerandine. Her çi qasî ev kofî bi rê û rêbazên nû tê çêkirin, lê di bingehê xwe de çanda Kurdan a kofiyan bi domdarî tê parastin.